Ez Ferhad Derwîş im, endamê Partiya Demokrata Pêşverû, endamê Komîta Navbendî im a Partî li Hesekê. Ji xwe wek helwesta me wek partî jî berê jî daxwaza me ew yanî gelekê cara me me ew daw kiribûn li hemî partiya me gotî em karibin bi hev re yanî çawa em bigihên helwestekê yek gotinê daxwazê me çi ne ji xelkê ji Sûriya Ji dewletê herîmî lê dewletê Ewropî, dewletê ji Emrîkî ya ji Rûsa me xwestî tim yanî daxwaza me em bi hev re yanî ku lazim bibe em bi hev re herin rûnên bi hev re bi yek komîtê em karibin dan û sendinê bi xelkê re bikin ji bo yek helwestêk em karibin bigihênê. Gelekî cara ji xwe banga Saz Hemîd gelekî cara jî bang kirî û bang kirî û gotî ehzaba werin em bi hevdû re bigihên yek helwestê. Lê mixabin heta niha jî hînê yanî hêdî hêdî em dibêjin belkî di vê rojê niha de wek êrîşa Tirka ji xwe li ser deverê me berê ser Efrînê niha jî li ser Girê Spî û Serêkaniyê. Ji bo wê jî gelekî berî berî Serêkaniyê û Girê Spî jî me gelekî muhawelet kir ke em li hev rûnê karibin bi yek helwestê li pêşiya van êrîşa bisekinin. Lê mixabin heta niha jî hîn ew Yekbûn nebûye. Em bêjin yekbûn, gelekî cara jî dibêjin yekbûna yekbûna herekê. Ey me em nabêjin yekbûna hereka kurdî. Yanî em bêjin yekbûn, ji xwe em wek partî nikarin her her partî bibin yek partî. Ji bo wê jî me daxwaza me ew bû çilo helwesta me yek be. A a giring û a muhim ji me ew e. Bi rastî yanî heta niha gelekî em wan muhawelat dikin. Hinek partiyê din jî bi me re yanî alîkar in, em jî bi wan re alîkar in û em jêr amade ne li kî de çê bibe dan û stendinek ji bo yek ji bo helwesta kurdî bibe yek em jêr amade ne û hazir in. Em ji xwe me gotî em çi karibin partiya bidin ser hev yanî em karibin bikin yek helwestê, bigihin helwestekê bi hev re partîk di dil vê de kêm zêde yanî bi rastî jî mane hinekî zehmetiyê wê jî em wê zehmetiyê dikişînin ji ber ku partî li mixabin pir bûne. Yanî gelekî partiya hene navin lê kesekî wan tune yî, ew jî carna dibin astengî ne tên pêşiya me ku ew jî wek partiya ne dibê em carna wan jî hazir bikin lê bi rastî jî yanî pirbûna partiya ew jî hinekî banga me ji van em bi navê partiya xwe bi navê partiya pêşverû banga me ji van partiyê me re ji hereka kurdî bi tevayî re em bigihên li ser masakê bi hev rûnên karibin ji xelkê re bidin xuyakirin em wek kurd daxwazê me di hundirê Sûrî çi ne çi ji me re giring e di wexta îro de. Em li pêşiya van êrîşa bisekinin, em karibin hinkî miletê xwe, xelkê xwe tiştê ku mayî em biparêzin.